Hediye Şemo hevseroka PYD navçeya Tirbespiyê ji xwe wekî tê zanîn ev ji 19 mehê ve dewleta Tirk carka din êrîşê xwe ser herêmê me kirin em bêjin ji Dêrkê heta Zirganê heta Til Temir seraserê sînor êrîş kirin. Yanî vê carê jî ne wekî her car bû. Ji xwe beriya wê jî em bêjin di kesayeta şehîdê komkujiya Dêrikê de em hemû şehîda bîr tînin. Ji xwe dewleta Tirk ev ne cara pêşiya ku va êrîşa ser me de tîne. Lê vê carê jî em bêjin wekî wekî armanckî wekî hedefkî nû dabû pêşiya xwe ku tiştê ku tiştê tiştên tiştê destê me de tune bike. Ji ber wê kê jî me dît îro vê neqlê bi teyarê xwe yê herbî êrîş pêk anîn. Ji destpêkê jî em bêjin ji Dêrikê dest pê kir ku ew komkujiya ser hevalê me de pêk anî. Her wiha seraserê sîron ya ya din jî vê neqlê hedefa wî hemin tiştê xizmetguzarî bûn em bêjin av bû, karebe bû, gaz bû. Ji bona di milê aborî de milet lawaz bibe, di milê aborî de yanî kêmasî bikevne de ev jî tê xwekirin dewleta Tirk ji xwe gava ku ev êrîş kirin ne bi destê xwe kir. Helbet destwerdan cêr hebû heta ku ev êrîşê xwe pêk anî em bêjin çi ji milê Rûsya çi ji milê Amerîka çi ji hemên kesê ku destê xwe dabûn destê dewleta Tirkiye ku êrîşê xwe pêk anîn. Îro jî milet ketiye wê ferqê de ku îro êrîş ne ser pêkhatîk îro êrîş ser hemû pêkhatiye ser gelê Kurd de gelê Ereb e gelê Şerkes e hemîn pêkhatiye ku di vir de êrîş ser wan hene. Ji ber wê ke îro wek li bajarê Tirbespiyê li vê dê em kom bûne bi hemû pêkhatiye xwe bûne bi yek dengî em bêjin na ji Dagirkeriya dewleta Tirk e na ku bêdengiya dewletê navnetewî ku destwerdana xwe dane destê dewleta Tirk em jî bi yek dengî em bêj em li hemberî vê êrîşa sekinîn. Ji xwe milet jî ketiye wê ferqê ku îro gelê şerê şerê ji pêk tê ku îro milet berê xwe nedaye koçberiyê cihê xwe de me her kesî cihê xwe de xwe parêzê. Tevî top û teng hebû lê me nedît kesî ji milet îro xwe neda alîkî îro her kesî divê bersiva xwe qewîn bide her kesî bertekê xwe qewîn bide li hemberî va êrîşe. Navê min Qedîfa ye, Tirbestiyê ne. Em vê roja îro em derketina meşê bajarê Tirbestiyê li ser Erdoxan. Em Erdoxan şermezar kin. Em protesto kin Erdoxan û hevalê wî, hevalbendê wî. Û ez bêjim Erdoxan tu nikarî be. Em milê milyaran e. Ji Ereba, ji Siryaniya, ji Êzîdiya, ji Kurmanca hîç tu nikarî me. Tu topê xwe ta vêjê me. Hey baş şer e, bes e, hêdî bes e. Hêdî bes e ji xwe fihêt bike, ji xwe şerm bike tu nikarî Kurdan. Hîç tu nikarî Kurdan. Û banga min jî ji Başûr heye. Got destê xwe navê destê xwe ji destê Erdogan bikişînin. Ber destê xwe şerê birakujiyê kin. Em xwe wek wan nakin, em xwe wek wan nakin. Şerê birakujiyê kê. Em bêjin hey me ji we re hûn Kurd in. Hûn Kurd in. Mesûd Barzanî hûn Nêçîrvan in hûn destê wî hejînin. Hûn merhebê din in hûn destê wî hejînin. Û Erdogan nikarê be. Erdogan topa bavêje me, teyare bavêje me ji xaniyê xwe nalebitin. Em ê sênga xwe bidin ber dibaba. Em ê sênga xwe bidin ber topê wî. Xêrhatina we dikim law. Xwedê min natirsin. Erdogan ji bavê xwe de bêminet e. Bes Hêviya me ji dewletê navnetewî heye ku teyara bisekinê bire sîng û singerê. Wela em dayikê şehîda, xwe û birayê şehîda, dê û bavê şehîda re sîlah û berbendî ya sekinin. Em ti cara ji Erdogan natirsin û em ti cara ji Erdogan naşkin. Dawiya Erdogan hatiye. Weke dibê wextê serê ma jê dibê dûvî nake li vî alî dixê li vî alî dixê li vî alî dixê. Erdogan û lolê hatiye. Di heyv jê me re wê çê tiştê dixûnayî de ma bê wê kê û em ti cara em dûv yepeka xwe yepeja xwe û gêrelayê xwe naqetin û em ê bi wa re bin û heta em sax in û heta niqtek ji xwîn di laşê me heye em ê li dûv wa bin dûv taba wa û keda wa bin û em ti cara ji Erdogan natirsin. Bi Xwedê ha teyarê xwe tavêtin ala em diqeherin madiyen em xisarê li me dikê lê em piçek tirs nekete dilê me de em ji malê xwe derneketin û me baz neda. Hineke bêbehwerî bûn baz dan hê tiştek nebûyî baz dan. Lê em dayikê şehîda bê çile me destê xwe pişta zarokê xwe da, me got oxira we ya xêrê bê em ê li dû wa bin heta nuqtek ji xwîna me heye em ê li dû wa bin em ê rajine çeka we. Navê min Bişra Evdilbaqî Mehmûd e ji bajarê Terbespiyê me. Ji bo ev êrîşê dewleta Tirk a dagirker ser Bakurê Sûriyeyê tê kirin. Yani vî tiştî destpêkê ji xwe em şermezar dikin. Ev êrîşê ku li ser me tê kirin bi top û baranê xwe dike. Em ti carî em natirsin ji top û baranî. Rast e li hawîrdor jî dixê em weke ya xelkê Terbespiyê, bajarê Terbespiyê. Ev îro 4-5 roj e taybet li Terbespiyê li cihê bîra û cihê Neftê wa dixê ew jî ji bo ku rizqê elemê jê qut bibin. Yanî hedefa te çi ye? Hedefa te ji bo çi divê êrîş dikê? Yanî em ciyê xwe de ne ser çi esasî te hatiye vê dê? Dibêjin bi navê dewleta hatiye te ev êrîşê xwe zêde kiriye. Amerîka destpêka serê Kaniyê û Efrînê sozek dabû gotibû ez nahêlim weke dewleta Tirk êrîşî Sûriyeyê bike, Bakurê Rojavayê bike Kurdistanê. Tiştê ku me dît yanî sozek hate ser hikim weke Biden. Hevserokê ê Amerîka hat ser hikûm sozek da me ama li mixabin ew jî îxanetek kir me re û em ti carî ji xwe em pişta xwe pê girê nadin ne wî ne bi Rûsya em ti carî em pişta xwe ba girin ên û em Kurd in ne Kurd tenê Kurd in Erebên Siryan in Ermenên Aşûr in her kes dadkevin qada wek îro bajarê me em ê me çalakî çêkiriye meşeke me daxin wek bajarê Terbespî giştî wê tevlî vê meşê bibin. Ji bo ev êrîşê dewleta Tirk a dagir ser ser me tê kirin em ê bidin sekna û em ti carî ji topê wan jî natirsin. Em ê hîn jî ber xwe bidin û em ê li pişta hevalê xwe yê Qesadê bin û bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava. Na ji dagirkeriyê re! Na ji bêbextiyê re! Navê min Leman Mihemed e. Ez ji Tirba Spiyê me. Xwe wela ne ji Tirba Spiyê me ji Efrînê me bes ez niha li vir jiyan dikim. Ji ber vê êrişê cîmî me dike dagirkeriya Tirka. Yanî em wî şermezar dikin. Ma çi ji me dixwaze heya niha? Efrînê hêriş kir ne bes bû. Yanî serê kanê hêriş kir ne bes bû. Yanî têr nebû. Girê spî hêriş kir têr nebû. Çi ji me dixwaze heya niha em nizanin. Yanî fikra wî em ê dest ji wetanê xwe û ji erdê xwe em ti carî ber nadin. Bijî berxwedana gelê Rojava! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Va êrîşê Erdogan ser Rojava. Ser Bakurê Sûriyeyê em şermezar dikin û ji bo çi hicûm dike vî miletî? Mileteke me hevdû girtiye. Kurdê xwe bi erebê xwe bi siryanê xwe bi êzîdiyê xwe em şe'bek in, em miletek in, em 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 hemû yek in. Em di vê axê de em ser vê axê em dijîn. Yanî çi ji vî miletî dixwazê? Ev 11 sal e DAIŞek neme ku neberda Rojava û Bakurê Sûriyeyê. Me DAIŞ me rêzgar kir. Me me DAIŞ me welatê xwe paqij kir ji DAIŞ û ji irhabiya. Erdogan reîsê irhabê ye, reîsê DAIŞ e, bavê DAIŞ e. Çi ji vî miletê belengaz dixwazê? Ji bo çi hicûm dike va bîrê neftê? Yanî me mirin? Em namirin. Yanî bîrê me bifecirênê em ê ji nêza mirin. Em ji axa xwe û ji welatê xwe em naqerin. Em dev şehîdê xwe naqerin. Em dev ji welatê xwe naqerin. Ber ew jê re hilm bê. Jê re hilm bê, qûna wî teng hatiye. Çi çêdibe li welatî weke sukura hevala de. Ew bêbext e û telaqreş e. Însanekî bêbext e û telaqreş e û xwînmij e. Însanekî xwînmij e. Ji Xwedê natirsihê. Ka dînê îslamê, ka misilmantiya pê re? Dirajê Quranê şe'b pê qeni'ênê pê razî dike. Ismê îslamê bi Erdogan re nîne, bi dewleta Tirkî re nîne. Dewleteke siltewî ye, dewleteke xwînmij e, dewleteke diktator e. Dewleteke kesekî qebûl nake ji xwe pê ve, ji xwe pê ve kesekî qebûl nake. Em Kurd in, Xwedê em dane, Xwedê em xuliqandine, em hatine ser vê dinyayê, ser vê erdê, çi zembê me ne, çi zembê me ye. Ew dibe yek alem, yek dewlet, yek yek qewmiyet çê nabe. Em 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 deh qewmiyet di vê Sûriyeyê de ne, deh qewmiyet di vê Rojava de ne. Em mecbûr in, em em hemû em birayê hev in, em distê xwe Bikine distê hev de em ji va êrîşa xwe xilas kin, xwe rêzgar kin. Em mecbûr in. Axa me ye, welatê me ye û em tê de ne. Çi ji me dixwazê? Çi ji va zaroka dixwazê? Ji bo yî çi? Spasiya we dikim.